Xidil ye ez xidil nebî. Heçê ne li mala xwe bi dijminê rihê xwe bî para me timî tê de bî. Destpêka buharê taybetmendiyek wê heye li cem Kurdên Êzîdî ku tevaya cejnê wan di buharê de ye. Her wiha cejna Xidirliyas yek ji cejnên kevn û dêrîn e û tê zanîn ku salane ev cejn di pêncşema pêşî de li gorî salnameya rojhilatî pêk tê. Hêjaye gotinê ku ev cejn cejna evîndara ye, lewra kesayetiya Xidirliyas wek pêxemberekî evîniyê tê nasîn. Li cem heme kesî heyî. Yanî ev kesa girêdanekê bi heme ola çê dike. Ola xiristiyan jêr dibên Marcircis ew cejnekê jî çê dikin dibên Valentine Eid el Hub. Ew bi xwe ji vê ji vê cejnê hatî. Li cem birayê me cihwa jî heyî Îlîya jêr dibên Îlîya. Li cem birayê me Silman ew ji xwe ew dibê Xidir Liyas. Li cem me jî Xidir Liyas li cem Hindiya jî hebû ew jêr digon Xocayê Xidir. Lê ê gelekî xwe bi vî kesî girt êzdî bû. Ji ber ku êzdî bêtir bi bi xwezayêv girêdayî ne. Li gorî pêkanîna wê her sî rojên berî cejnê xort û keç û tevaya malbatên êzîdî rojiyê digirin û di şeva cejnê de her xort û keç nanekî xwêkirî dixwin û dûv re radzên û kesê ku avê di xewna wan de bide wan nesîbê wî ji wê malbatê ye. Her wiha tenê xwarinên şînkayiyê di vê rojê de were çêkirin. Îda Xidir Ilyas, Em sê roja radibin rojiyê. Teb'en ne giş xelk digirin, gelek ê mutedeyîn zêde digirin. Sê ro rojî ne, roja çara îdê û eveya gelek jî jê ji bona keç û xort radibin bi şev qursik heye ke arvanê û xwê kevçîk arvan kevçîk xwê çêdikin û şevê dixwin ji bo bi şevê yanî di xewna xwe de bivîn bê kîjan wê bivin nisîbê kê. Gava keçik bi mir ciriyayî, keçik vexwe yanî kîja mal avê bidê bi nisîbê wê malê, kîja xort ji wan avê bidê bi nisîbê wan û keçik jî law jî kîja keçik avê bide wan dibi nisîbê wan. Wer mala me ez nexweş im were ser me ku jê li hêfê min ki têke ber me. Geciya min û bavê min hat got ev çi ye law? Ez ê bêm textorê loqme hatî ser min. Delal heyra wer mala min bi dizîka derî veke bi tilîka. Tê sîng û berê min ê xweşik delal ji te re minasibî delal ji te bi virîka. Çîrokên Xidir Ilyas pir in û kesayetiya wî tê girêdan bi wek hevgirtinekê di navbera hemû ol û pêkhatiyan de. Her ol û cejnên wê hene, her wiha ola Êzîdiyan jî cejnên wan pir in ku tevaya wan di destpêka buharê de ye û yek ji wan cejna Xidir Ilyas e, ew e cejna evîndaran e ku niha li her maleke Êzîdî pêk tê. Ciwan li Kurdî Orient News, Gundewarê Amûdê.